ڕۆژنامەیە ڕێباز بمژارên xwe yên leşkerî, siyasî û rewşenbîriyên giring bûn û hejmara xwe ya 25 awayekî elektrînî neçapkirî hate der gihişte berdestê xwîneran. Drûpela yekem ya rojnameyê de gotareke siyasetmedar û nivîskar Mehmûd Biro li jêr sernavê Kurd û biryardana çarenivîsê di zagona navdewletî û gengeşeya şofêniyê de li Sûriyê serbarî gotara destpêkê li jêr sernavê Eyîb Pêşmerge ku bi pênûsa nivîskar Umer Bekir hatiye nivîsandin cê xwe digirin. Drûpela di duan de ku girêdayî karobarên siyasî navxweyî ye Cadeya Kurdî û xewnên Yekîtiyê Kemera Erebî û siyaseta tehrîbkirinê li Rojavayê Kurdistanê du sernavên gotarên her yek ji nivîskar Xelîl Osman û Abdulletîf Musa ne hatine belavkirin. Drûpela sisiyan de jî gotareke nivîskar Brahîmil Yusuf li jêr sernavê Civaka Navdewletî û lixweger Kurd li pêş çend rêyan têkçûna wijdanê navnetewî serbarî gotara nivîskar Egîl Osman ya bi navê Zordarî û Dever cê xwe digirin. Rûpela pêncan ji rojnameyê ji helbesta Kurdî re hatiye dabeşkirin. Tê de sê helbestên bi navê Girînjîna Difrin, Eyîb Balîndo, Zehravan yên her yek ji nivîskar Nihro Goranî, Mehmûd Birincî û Simko Botanî di vê hejmarê de hatine belavkirin. Rûpela şeşan de jî ji rojnameya rêbaz ku ji çand û wêje û babetên civakî re hatiye dabeşkirin, helbesteke nivîskar Ebdulhadî Derwîş bi navê Jana Pênûsê serbarî çîrokeke nivîskar Ehmed Mustafa bi navê Serdemeke din cihê xwe têde girtine. Rûpela heştan ji rojnameya rêbaz wekû harcar ji şehîd û birîndar û jinenîgariya leşkerê roj re hatiye dabeşkirin. Dajmara 25 de ya rojnameya rêbaz behsa kesayet û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê roj Xemgîn Qedrî Xelîl Osman dike. Dibin sernavê gotineke wî de beriya şehîd bibe ku gotiye eger em neperwerê tebaya Kurdistan me bi xwîna xwe xwe nedikire canfîdayê te hatiye belavkirin. Serbarî nasnameya pêşmergeyê birîndar Neqîb Delîl Elî Mustafa ku behsa kurtejînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî di şerê rûbirûna Daişê û birîndarbûna wî li bereya Gulat dike. Li jêr gotina wî em çekê xwe bernadin ne ku Kurdistan bi ser keve alaya Kurdistanê bi bilindahiya çiyayê wê bilind û pêl bide cihê xwe digirin ku ew lê duan jî ji aliyên nivîskar Ebdulhadî Derwîş ve hatiye encamdan. Di vê hejmarê de ji rojnameya rêbaz hejmarek babet û mijarên nivîskarên Kurd ku piraniya xwe ve rewşa siyasî, civakî, serbarî babetna leşkerî, werzişî û bijîşkiyên giring ji hêzên pêşmergeyên roj re hatine belavkirin cê xwe digirin. Rojnameya rêbaz mihane ye ji aliyê rêxistina roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Umar